Belê, niha ez ê ji we re behsa çi bikim? Ez ê ji we re behsa bingehên serbazî yên ku li Sûriyê hene bikim. Ji xeynî artêşa Sûriyê gelek hêzên cuda yên din di nava axa Sûriyê de li ser axa Sûriyê hene. Ev xerîteya ku hûn dibînin, nexşeya ku hûn dibînin, nexşeya Sûriye ji bo ku li pêşiya çavê we zelal bibe. Hûn dibînin ji Sêmalka heta bi Efrînê devereke sînorî ye li ser sînorê Tirkiye û Bakurê Kurdistanê ye. Ji hêzên Emerî Tirkî dest pê bikin. 114 bingehên Tirkiye li ser axa Sûriye hene. Pirraniya wan bingehên serbazî yên Tirkî li ser sînorê Rojavayê Kurdistanê ne. Belkî nizanim bawer dikim hûn dibînin. Meselen ev evê kesk hemû deverên dibin destê Tirkiye û çekdaran de ne. Yanî girê spî ye serê kanî ye û ser aliyê bakur Ceylan Pinar e her wiha Akçakala ye ev li deverên ser sînorê bakurê Kurdistanê ne. Ev e ev ev dibin destê Tirkiye û çekdaran de ye her wiha ev dever jî heye Efrîn e ev Efrîn û Efrîn û aliyê din Idlibê ye. Ev hemû deverên sînorî yên ku di bin destê Tirkiye û çekdaran de ne. 114 bingehên serbazî yên Tirkiye li ser axa Sûriyê hene. Rûs dixwazin ew kêm bibin yan nemînin yan jî lawaz bibin hinek bingehên wan bixin nava hev. Lê piraniya hebûna hêzên yanî bargeh û bingehên serbazî yên Tirkî li parêzgeha Idlibê ne. Ew Idlib jî hûn dizanin weke parêzgeh di bin destê çekdarên Cebhet Nusra de ye ku weke rêkxistineke terorîst ji aliyê neteweyên yekbûyî ve hatiye naskirin. Hêza din, hêza Rûsî ye. 83 bingehên serbazî yên Rûsî li Sûriyê hene. Bê ji xeynî ji xeynî Cizîra herêma Cizîrê ya Rojavayê Kurdistanê gelek bingehê serbazî yên Rûsî li wê derê hene. Hûn dibînin me bi ala Rûsya ji wê ji we re li ser xerîteyê nîşan dayê. Ji xeynî wê li gelek cihên din yên eskerî bargehên Rûsî hene. Bargeha herî mezin ya Rûsya li Hemêmîm e. Hemêmîm weke navenda serbazî ya hêzên Rûsî yanî fermandariya giştî ya Rûsî li qaîda eskerî ya Hemêmîm e. Lê bi tevahî 83 bingehên serbazî yên Rûsî li Sûrî hene. Îranî jî li Sûriyê hene. 131 bingehên Îranê li Sûriyê hene. Ew jî li ser Îran dibêje em hêzeke meşrû in li ser axa Sûriyê ji ber ku Sûriyê ji me re gotiye werin vê derê. Ew jî li gelek deverên cuda yên li ser bêhtir li ser sînorê Lubnanê hêzên Îranî hene. Her wiha hinek hêzên Libnanî li aliyê Bûkemal jî hene. Yanî ser bi heşta şebî ve ne li aliyê Bûkemal li aliyê Iraqê jî navê wî bajarî El Qaîm e. Bûkemal jî hêzeke sînorî ye vê derê ye. Ez li vê aliyê li ser sînorê bakurê yanî Iraqê û Sûriye. Bingehên serbazî yên Hizbullah jî hene. Binêrin 116 qaîdê eskerî bingehên eskerî yên Hizbullaha Libnanê li Sûriyê dimînin. Ew jî weke hêzeke meşrû rewa xwe li Sûriyê nîşan didin. Dibêjin em em jî li ser daxwaza hikûmeta Sûriyê çûne wî welatî gelek kuştî û birîndar jî dane. Ne Amerîkî ne jî Rûs bi hebûna hêzên Rûsî hêzên Êranî û Hizbullaha Libnanê li wê derê razî ne yanî Rûs ne razî ne û Êranî jî Amerîkî jî ji hebûna hêzên Êranî û Hizbullahê ne razî ne. 33 bingehên hêzên hevpeymanan ku Amerîka serkêşiya wan dike li Sûriye hene lê piraniya wan bêguman hûn dizanin li herêma Cizîrê li parêzgeha Hesekê ne li lê vê ji we re bêjim piranî li vê derê ne yanî li deverên rêveberiya xweser in li alî parêzgeha Hesekê ne evana hemû hebûna hêzên eskerî ne li ser sînorê Başûr û Bakurê Kurdistanê. Vê ji wer ev ev rengê zer hûn dibînin, rengê zer me rengê rêveberiya xweser yan jî rengê Qesedê ye. Ev hemû di bin kontrola Rêveberiya Xweser de ye. Ev ev rengê zer ku hûn dibînin hemû di bin kontrola Rêveberiya Xweser de ye, Qesedê li wan deran e. Li vir jî Kobanê heye, ev çemê Ferat e. Kobanê jî di bin kontrola Rêveberiya Xweser de ye. Reqa jî di bin kontrola Rêveberiya Xweser de ye. Beşekî mezin jî ji Dêrezorê ew jî di bin kontrola Rêveberiya Xweser de ye. Yanî beşekî mezin ji axa Sûriyê di bin kontrola Qesedê yan jî Qesedê Quwet Sûriye Demokratî yan jî Hêzên Sûriye Demokratîk de ye. Rengê zer e hûn dibînin. Ev bû bi yanî bi kêmanî sûretek li ber çavê we diyar bû ka çi hêz li ku dera Sûriyê hene.